Şeyîşa xezalan xewna rojka hirçan. Di şemûka şîrên bêdawiyê de însan. Di şemûka komala bi kêniyê de însan. Însanên stûxwar û rik. Însanên pozbilind û rêvîng. Di rûpela salnameyê de însan ji xwe re zertole ye. Her kêlî ji bona sibê dikin lê sibê ji xwe re nakin. Bi nakokiya însanê asê. Qereqera te mîna feylosofekî nasyar kolederî reva dihêsibe. Koleyekî hêzkirin im. Şûn bi şûn şofa hezkirin bi cotkarên bihêz re tên cotkirin. Şehweta hêzê te asê asê. Qaşeyê tunebûna te li bin pêya min dan. Rê qaqijandim û tenê mam. Ez li hemberî peyfên asêgerokê de di xewê de mam. Lê asê di seromoniya bi deng de neqîre. Guhdarî bike. Di qawîşa dîna de bi ferişteyek tîre şer beredayî ye. Di şerê êvînê te de ez leşkerekî tirsonek im. Di qayîşkêşiya êvînê te de ez têk çûm. Ev dawî bû. Xwe nêşîne. Maşîn, êşan, balkêşan lorika zarokê ye. Ha lorî, ha lorî lorî. Ha lorî, ha lorî lorî. Ya din ez ê biçim. Tu jî dizanî bi peyvên qesre hebûn dere rastiya asê. Ê dil çûçik, de min bikuje. Te asî, xîska xwe ya bi derevî hêsîran nas bike. Di vir de jî nemîne, xwe biteqîne, xwe xilas bike. Wê çaxê peyvê min li asîmanê te biferin. Min peyva xilas kir. De biqeyre asê, nabe, êdî tu yê bibî lal. Peyv xilas. Ji xwe zarok jî hişyar bû. Ji xwe ez jî zarok bûm. Moriyên ku tizbiyeke wendabûyî û belav bûne, niha di kefa destên te û tu nabînî, dibin xalxalok. Lê ku tu nabînî, nafirin. Hêviyên te tune ne, hêviyên min re baş binêre, di asî morî bavêje. Lê westiya masê ka îskanekê av. Ka? Xwedê te bihêle asê, Xwedê te bihêle asê, asê.